Guftûgoyê me dige hikûmeta federalî li ser babetê dabînkirina bûdce û mûçeyê berdewam in. Zor cara me yê gotî me çi asteng nemayne û bi rastîş li layê herêmê ve çi cara çi asteng nehatîne duristkirin. Hemû gavê her biyanoyek her bihaneka hebîtin me hewla dayî la bibeyn bû hindê babetê şayestê darayê xelkê Kurdistanê bêne dabînkirin. Li dîmayîka axiftinê me dige Bexda vê gavê wekî ez hatiye agadarkirin ku beyna kompaniyê ku neftê Herêma Kurdistanê de berhem tînin û digel hikûmeta federalî tînin û digel hikûmeta federalî diyare têgeştin û rêkeftineke hey û ev e dibîte destpêkeka zûra baş bo nehêştina van alingariyê û astengê ku heta nûke may diyar e. We hêviya me ne wel van rojê dahatî ev rêkeftine bibîte waqe, bibîte cihê rezamendiya hemilekî û hikûmeta Iraqê ji pabendiyê dixwe beramberî maf û heqê xelk Kurdistanê cîbecî bike û çêdî babetê mûçey nebîte serdêrê hewalêt rojane. Hêviya min ew bigehîne encamekê erênî muddedekê nêzîk de inşallah.